Gava duyemîn hîn qet nehatiye nîqaşkirin û hîn nehatiye çêkirin. Ji bo wê ew nîqaşa tê ji derve dibêjin, wê şande hatiye çêkirin, hejmarekê ji me be, hejmarek jî yê din be. Em û em, em vê dibêjin, îdî em û hûn û filan kes nîne. Hêza Kurdî yekîtiya xwe yekrêziya xwe daye çêkirin, ji wan partiyên siyasî ê ku hazir bûne heta ji hin hêza ku hazir jî nebûne wê bi hev re komxebatekî nih were çêkirin, aliya teşkîla wê lijnê wê were nîqaşkirin ji ber di konferansa aliya teşkîlê nehate nîqaşkirin. Heta berî wê jî nehatibû nîqaşkirin aliya teşkîla ew ew lijne yanî wê kîja ser kîjan mekanîzma wê tenê partiyên siyasî bin yan jî civaka sivîl jî wê tevlî wa bibe, kesayetê wê tevlî wa bibin, kesayetê ji kîjan kesayeta me bînin. Ev hemû nîqaşê he nehatine kirin. Yanî em em nikarin bêjin çar in wele pênc in wele deh in wele 20 in. Yanî nêrîna me tenê weke partî nêrîna me heye. Yanî em em vî rengî difikirin. Kengî civîn jî bi partiyên siyasî re me wê nêrîna xwe serbest bêjin û em ji ragihandinê re jî dibêjin. Yanî em dixwazin ku şande were ava kirin, şandeyekî bi hemû hêzên Kurd xwe tê de bibînin. Belkî şande hejmar hindik be, lê belê ew şanda ku çû, vegera wê lê vegerekî hebe bibêjêre. Partiyên siyasî cihê xwe di nava wir de bibînin. Belkî em bêjin ew şande heft kes bûn, çûn ha di çûndina wa de ti tifaq nîqaş çê yanî nîqaşekî neynî bû yan jî erênî bû gereke vegerî dîsa bi van partiya re nîrînê xwe û bedaila yanî em bêjin alternatîfê vê xala he wan qebûl nekir em kîjanê bidine xurtkirin an em çawa em çawa bidine qebûlkirin.